Ne ba min siyar diket, ne ax min peya diket. Mirinê tu li kî veyî jiyanê ez kuştim. Ez take belgê zer û pêtî me vê payîza direng bi gulpên vê darê ve mayîm. Ne ba min siyar diket, ne ax min peya diket. Rojên kurt û tarî, şevên reş û bê dawî wek koremarekî di gerdena min aliyayne û ez mirim bo fireka bay û çengekê hetavê. Di ser çiya ra, di ser derya ra wek bayê bezê xencereka tewara min tê. Binê wê di destê Metînî de, serê wê li ser dilê min. Gaziyên Nalbendî û Şikoyê Hesen vê nîvşevê bi canê min de deng vediden. Netirse, naêşît, naêşît. Ho kewê Metînî, ho pêlistanka Elegezê, ez û êş hevalcêmkîn. Em di rojekê de ji dayîk bûyne. Me şîrê êk sing xariye û di êk himbêz de mezin bûyne. Her careka em rastî hev dibîn, em têr di hembêza hev du de digirîn. Êş pîstê min e. Êş xwîna min e. Êş emrê min ê borî û paşeroja min e. Ez ne pê tosim û ji êşê natirsim. Lê min li danga kêliya Şedayê, li rasta Gêjebera, sêçar werî sadîr ji koma Şimikzera, pîre dayikek heye mergê sê kurên xwe dîtiye, hewar destê min nagirît bikeme çar.